Dengê gel dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja, îro 20 ê Cotmehê 2024 an roja Yekşemê li Brukselê saet 13, li Amedê saet 14 em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Lê pêşî çend ser nûçeyên me. Hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê di roja duyemîn de dewam kir. Dem Partî divê deriyên Îmraliyê bên vekirin. Nîs Anderson armanca dîrokî ya tecrîda li Îmraliyê têk çû. Li Viennayê ji bo çalakiya di duê mijdarê ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bang hate kirin. Ji bo çalakiya Stenbolê ya 25 ê mijdarê ya li dijî tundiya li ser jinê bang hate kirin. Cenazeyê şehîdê gerîla Adem Goz piştî sê salan radestî malbatê hate kirin. Bultena me dest pê dike. Hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dengdana giştî ya ji bo hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê duh dest pê kir îro jî dewam dike. Bi giştî 1191 namzet Dê ji bo sed kursiyan bikevin pêşbirkê û di hilbijartinan de li çar parêzgehan bi giştî 368 jê jin bûne namzet. Li gorî Komîsyona Hilbijartinê di hilbijartinan de mafê du milyon û 899 578 kesan ya dengdayînê heye. Rêxistina Nûçegihanan ji bo Maf û Geşepêdanê, JRO, jî bi daxuyaniyekê ragihand ku di proseya dengdana taybet de bi giştî 19 binpêkirin li hemberî rojnamevanan hatine kirin. JRO got ku 15 binpêkirin li Helebçe, sê binpêkirin jî li Hewlêrê, yek jî li Duhokê hatine kirin. Li Akrê, Soran, Koy, Helebçeyê de di şopandina dengdanê de rêgiriyeke tund li çapemeniyê hatiye kirin. Belê, Dem Partiyê divê deriyên Îmraliyê bêne vekirin. Berdevka Dem Partiyê Ayşegul Doğan têkildarî civîna Lijneya Rêveberiya Navendî MYK ya partiya xwe axivî û got, Tirkiye bûye welateke çeteyan. Çeteyên li nexweşxaneyan zarokan dikujin, çeteyên li derve ciwanan dikujin. Tabloya li welat derketiye holê rizîbûna sîstemê ye. Bingeha vê siyaseta rizî pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê û şerê qirêj e. Çareserî di çareseriya pirsgirêka Kurd de ye, çareseriya di vekirina deriyê Deriyê Îmraliyê de ye. Em vê careke din bibêjin, pirsgirîka Kurd pirsgirîka herî mezin û bingehîn ya Tirkiyeyê. Ne tenê ya Tirkiye pirsgirîka herêmî û navneteweyî û ji ber vê yekê jî çareseriya pirsgirîka bingehîn û dîrokî bi nîzkatiyeke dîrokî û kûr pêkan e. Heke çareseriyeke demokratîk û a pirsgirîka Kurd pêk neyê, Ne aboriya Tirkiye baş dibe ne jî demokrasî tê vî welatî. Ayşegul Dogan got ku di nava Tifaqa Cumhur de dengên cuda derdikevin. Hin kes qala çareseriyê dikin, hin kes jî gefan li me dixwin. Em weke dem Partiyê rewşê dişopînin. Em ê di warê çareserkirina pirsgirîka Kurd de Rêber Abdullah Ocalan weke navnîşanê a serekeya çareseriyê nîşan didin. Yên ku nîqaş dane destpêkirin têkildarî çareserkirina pirsgirîka Kurd eşkere naaxifin û ti nexşerê bi raya giştî re parve nakin. Em amade ne ku di vê mijarê de berpirsyarî û însiyatîfê bigirin ser milê xwe. Bi salan e em li ser tecrîda li Îmraliyê daxuyaniyan didin û çalakiyan dikin. Tecrîd rêbazeke îşkence ye û sûc e. Hem qanûna Tirkiye hem qanûnên navneteweyî jî hem peymana mafê mirovan jî têne binpêkirin. Hemû derî girtî ne. Lê Serokê MHP Bahçelî bang li Birêz Ocalan dike. Em dibêjin, divê rê li ber Ocalan bê vekirin, divê deriyên Îmraliyê bi temamî bêne vekirin. Nils Andersson, Armanca dîrokî ya tecrîda li Îmraliyê têk çû. Nivîskar û parêzvanê mafê mirovan yê Fransî Nils Andersson ji Ajansa Nûçeyan a Firatê re axivî û got, Zêdeyî çar salan e ku ji Rêber Abdullah Ocalan tu agahî nayê girtin. Ev şermeke mezin e, ev tecrîd şerma me û şerma Rojava ye. Nils Andersson bal kişande li ser şerê li cîhanê çê dibin û got, Di dîrokê de cara yekê ye ku Ewropa û Amerîka dibînin ku ew ne navenda cîhanê ne, tevgereke civakî xwe birêxistin dikin û hegemonya Rojava berteref dikin. Bi nakokiya kapîtalîst re şer dikin. Keseke weke Abdullah Ocalan ji hucreya xwe rexneyan li sîstema kapîtalîst dike, bi rengekî xurt bi bawer, bi bawerî û bi bandor dike. Lewma sîstema kapîtalîst wî weke gefê gefekê dibîne. Lewma li hemberî bombebaran, komkujî, zext û girtinên li Tirkiye li Kurdan têne kirin bêdeng dimînin. Nils Andersson got ku fikrên Rêber Apo ji gelek pirsgirîkan re çareseriyê pêşkêş dike û wiha dewam dike, Fikrên Ocalan mîna çiyayên Torosê mîna lehiyeke geş Di dîroka şaristaniyan ê antîk de, bi taybetî jî dîroka şaristaniyên Mezopotamyayê de, bi nerîna li şaristaniya Yûnanî û Roma ber bi roja me ya îro ve diherike. Ji ber vê yekê fikrê Abdullah Ocalan ji bo azadiya dîrokî û nîzikatiya li rizgariya gel girîng e. Fikrê Rêber Abdullah Ocalan yê têkildarî azadiya jinê dîrokî ne. Dibêje heta ku jin azad nebe civak û mêr azad nabe. Azadiya jinê gelekî giring e û hêja ye. Azadiya jinê di heman demê de azadiya mêr bi xwe ye. Anderson got ku ev nîzkatiya ku li Rêber Apo encama hevsengiya di navbera hêzên demokratîk û hêzên emperyalîst de ye û dewam kir. Tecrîd ne pirsgirêk e bi tenê ye. Tecrîd ne. Ne tenê pirsgirîka demokrasiyê yê yên mirovî ye, ne tenê pirsgirîka şoreşê yan jî siyasetê ye. Her kesên ku xwe demokrat dibînin divê daxwaza azadiya Abdullah Ocalan û girtiyên siyasî yên li Tirkiye hemûyan bikin. Mesele tenê îzolekirina mirovekî ji cîhanê nîne, mesele azadiya gelekî û gelan e. Ocalan îradeya gelê Kurd û bi tevayî gelên bindest temsîl dike. Armanca esasî şikandina vê îradeyê. Ji bo vê jî azadkirina Ocalan azadkirina gelê Kurd û gelên bindest e. Azadiya Ocalan erk û wezîfeya me hemûyan e. Li Swêdê çalakiya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan. Li Swêdê li bajarê Karlstadê bi tevlîbûna Partiya Şorişger a Komûnîst a Swêdê li ser Paradîgmaya Rêber Apo û çarenûsa Rojhilata Navîn panelek hate destpêkirin. Di panelê de daxwaza azadiya Rêber Apo hate kirin. Bi axaftinan de bang li her kesî hate kirin ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo beşdarî mîtîngên di di duê mijdarê de yên li bajarên Stockholm û Malmöyê wê bên kirin berê wê bên lidarxistin. Beşdar bibin. Di axaftinan de bang li her kesî hate kirin ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo beşdarî mîtîngên ku di duê mijdarê de yên li bajarên Stockholm û Malmoyê wê bên lidarxistin bibin. Ji bo azadiya Rêber Apo em bikevin Viennayê. Bi armanca pîrozkirina duhemîn salvegera rizgariya Kobanê li her derê Awusturyayê wê meşeke were pêk anîn. Hevserokên Civaka Azad têkildarî meşê daxuyaniyek dan û gotin, Pergala qirkirin ya li Îmraliyê bi hemû dijwariya xwe dewam dike. 44 meh in tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Hêrs û fikarên gelê Kurd her ku diçe zêde dibe. Ji bo şikandina pergala Îmraliyê û misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo weke Civaka Azad a Awusturyayê em ê di duê mijdarê de Meşa mezin li Viennayê pêk bînin. Banga me ji bo hemû Kurdistaniyên welatparêz yên li Awusturyayê ew e ku tevlî meşê bibin. Divê em zanibin ku azadiya Rêber Apo azadiya gelê Kurd e. Di daxuyaniyê de hate gotin ku ew ê di duê mijdarê de ji bo azadiya Rêber Apo ji Parka Vovê dest bi meşê bikin. Em ê di 25 ê mijdarê de li qada tuneleyê bin bên ba hev. Platforma Jinan ya 25 Mijdarê bi dirûşmeya Em ê li dijî tundiya mêr li kolanan bin ji ber ji ber Operaya Sureya ya Kadikoyê heta qada Kalkondonê meşiyan. Di çalakiyê de hate destnîşankirin ku rizgarî bi tekoşîna hevpar ya jinan ve wê pêk were. Bi hêzkirina dirûşmeya Jin Jiyan Azadî berteka xwe ya li hemberî êrîşên êrîşan anîne ziman. Nazlî Andan li ser navê jinan daxuyanî xwend û got, Ji bo jiyaneke azad, wekhevî û bê tundî hewceyî bi tekoşîna xurt heye. Makzemîna pêşîgirtina li şidetê nayê bicihîanîn. Mekanîzmeyên pêşîgirtina li şidetê nayên bicîhanîn. Cezayên ku di dozên kuştina jinan de gelek sivik û gelek caran kujer têne berdan. Jinên ku li dijî kuştina kuştinan dengê xwe bilind dikin rastî astengiyan, binçavkirin û îşkenceyan tên. Karkerên jin yên ji bo mafên xwe yên destûrî yên sendîkayî li ber xwe didin ji aliyê polîsan ve rastî lêdanan tên. Nazlî Andan herî dawî got, Di 25 ê Mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya cîhanî em ê li gel jinan, jinên cîhanê dengê xwe, hêrsa xwe û hesreta xwe ya ji bo wekhevî û azadiyê biqîrin. Di di 25 ê Mijdarê de li qada tunelê em kom bibin û divê hemû jin di vê meşê de û di vê mîtîngê de cihê xwe bigirin. Çalakiya li ber girtina Bakirkoyê bi dawî bû. Çalakiya li ber girtîgeha Bakirkoyê bi dawî bû. Komeleya Matuhayder û malbatên girtiyan di çerçoveya Pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî bi daxwaza deng bide azadiyê duh cara dawî li ber girtîgeha Bakirkoyê çalakî kirin. Di çalakiyê de Hevseroka MATUHAYDERê Dîlek Sönmez Demir axivî û got, Tevî ku her her hefte em kom dibin û dibêjin tecrîd heye dest desthilatdarî dibêje tecrîd tune ye li hemberî raya giştî ya Tirkiyeyê û cîhanê derewan dikin. Eger tecrîd nîne gelo 44 meh çima ji Rêber Abdullah Ocalan tu agehî nîne? Endama Komeleya Parêzerên UHAD'ê Hazal Surmelî jî axivî û got, Ji bo rakirina qedexeya hevdîtina bi parêzer û malbatan re ez bang li hemû saziyên neteweyî û navneteweyî dikim ku li dijî binpêkirinên mafên bingehîn yên mirovî tekoşîna xwe xurt bikin. Endamê UHAD parêzer Elî Dîler jî axivî û got, Tecrîda li Îmraliyê li hemû girtîgehan û qadên jiyanê belav bûye. Girtî ji civakê hatine îzolekirin. Tevî ku em tevî ku em vê qebûl nakin û û heta tecrîd berê tevî ku divê girtî bêne tehliyekirin jî astengiyên astengiyan derdixin wan bernadin. Em vê qebûl nakin û heta tecrîd bê şikandin em ê tekoşîna xwe bidomînin. Xizmên windahiyan ji bo Tosun û Însel hatin ba hev. Xizmên windahiyan û AHD IHD Amedê çalakiya bila windahiyan bên dîtin û kujer bêne darizandin di hefteya 819mîn de dewam dewam kir. Xizmên windahiyan û rêveberên IHD li pêş Bîroya Mafê Mirovan a Parka Koşyolê çalakî kirin. Serokê IHD a Amedê Ercan Yilmaz axivî û got, Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd divê kuştinên salên 1990 bêne rûnîkirin. Di doza darizandina kujer Ne kujerê ne diyar de Mehmed Axar jî di nava gelek kesên ku ji doza JÎTEM'ê ve dihatin darizandin tev beraat kirin û ew tê wateya ku dewlet ji bo van kuştinên berpirsyar e em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Hevjîna Fehmî Tosun, Hanim Tosun jî axivî û got, Her kes çîroka windahiyan zane. Fehmî li pêş çavê min girtin û birin. Ew ne windayî ne, ew ne windayiyên failî ne diyar in. Fail diyar in. Em ê destên xwe em ê em ê destê xwe bikin qirika dewletê. 19 sal in. 19 sal in ew li qada Galatasarayê bang dikin, Bila kujer bêne darizandin. Li Êlihê jî xizmên windahiyan û rêveberên İHA'de di hefteya 655 mîn de li ber Bîroya Mafê Mirovan ya Kolana Gulîstanê li hev civiyan. Li vir jî aqûbeta Şêxmûs Înel Însel jî ê li navçeya Misircê ya Sêrtê di 25 Îlûna 1999 de hate revandin û windakirin pirsîn. Ji rêveberên İHA'da Êlihê Sînan Îslam jî Îslam Gexîn daxuyanî xwend û diyar kir ku ew ê her li aqûbeta windahiyan bipirsin. Em ê li edaletê bigerin, em daxwaza windahiyên me em em dixwazin windahiyên me bêne dîtin û kujer bêne darizandin û girtin. Cenazeyê Edem Goz sê sal in şûn de radestî malbatê hate kirin. Gerîla Adem Göz Çiyager di şerekî de sala 2021 an de li Dêrsimê derket şehîd bû û ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve li Goristanê ya Bêkesan ya Malatyayê hatibû veşartin. Di vê pêvajoyê de malbat qet nehat agahdarkirin. Beriya pênc rojan leşker li malbatê geriyan û gotin zarokê we jiyana xwe ji dest daye. Malbata Göz çû Malatyayê û ji wêneya cenazeyê zarokê xwe teşhîs kirin. Piştî wê duh cenaze radestî malbatê hate kirin û şevê din li taxa Karşiyake ya navçeya Rêya Armûş ya Wanê hate veşartin. Malbata Adem Göz li mala xwe şîn danî. Rêveberên Mebya Der, Tuhay Der a Wanê, Rêveberên DDP û dem Partiyê yê navend û navçeyan, dayikên aştiyê, TJA'yê û nûnerên rêxistinên sivîl jî û nûnerên partiyên siyasî ji bo sersaxî çûne mala şînê. Li Hesekê pêşangeha wêne û pirtûkên Rêber Apo hate nîşandan. Di çerçoveya pêngava navneteweyî ya ji Abdullah Ocalan re azadî Ji pirsgirîka Kurd re çareserî de li kampa Weşokanê ya koçberên Serêkaniyê li bajarê Hesekê pêşangeha wêne û pirtûkên Rêber Apo hate vekirin. Di pêşangeha ku wê du rojan vekirî bimîne pênc wêne û 50 wêne û 150 pirtûkên Rêber Apo li gel tabloyan ku bi gotinên Rêber Apo hatine pîşandan. Endamê Komîteya Çand û Huner ya Kampa Weşokanî Mehmed Elî Elo anî ziman ku pêşangeh di çerçeveya çalakiyên bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatiye vekirin. Elo got ku Elo got ku ku bi saya fikir û felsefeya Rêbertî şoreşa Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriye gihiştiye asta jiyana Hevrêye jina hevriya aramî ya pêkhateyan, jiyana biratiya pêkhateyan. Piştî axaftinan beşdaran jî li holê pêşengê geriyan û li wêne û berheman temaşe kirin. Li Stewrê qedexeya derketina derve û serdegirtina malan. Li du taxên bejahiyên yên navçeya Stewrê ya Mêrdînê qedexeya derketina derve hate ragihandin. Hate diyarkirin ku welatiya Tirk welatiya Tirk ya li Mêrdînê Walîtiya Tirk Walîtiya Tirk ya Mêrdînê li gundê Barman û Elfanê yên navçeya Stewrê qedexeya derketina kolanan hatiye ragihandin. Piştî biryara Walîtiya Tirk ya li Mêrdînê, tîmên taybet ên artêşa Tirk a dagirker serê vê sibehê li her du gundan avêtin ser gelek malan. Tîmên taybet tevî kûçikan li malan lêgerîn kirin. Tevî birtekan jî leşkerên artêşa Tirk a dagirker bi kûçikan lêgerînên talangirî kirin û gef li welatiyan xwarin. Di serdegirtinan malan de li gundê Bermanê Mehmet Erdem, Huseyn Gunay û Elî Gunay girtin bin çavan. Nûçeya dawî, Li Xezayê 73 kesên din hatin kuştin. Rêxistina Parastina Sivîlan ya Xezayê ragihand ku artêşa Îsraîlê şeva şemiyê li herêmekî nîştecihên yê Beyt Lehd xistin xistin û herî kêm heftê belê Beyt Lehem. xistin û herî kêm 73 kes hatin kuştin. Berdevkê Parastina Sivîl Mehmet Bassal Bassal jî ji ajansa Associated Press, ajansa AFP, re axivî û diyar kir ku gelek birîndar hene û di bin çavan de mirî jî hene. Basal anî ziman ku wezîfedarên rizgarkirinê lêgerîna xwe didomînin wê li herêmê ne xwedî li herêmê lê lê li herêmê ne xwedî ekîbekî ji bo lêgerînê ne. Ofîsa Medya ya Desthilatdariya Hemasê jî herêma li hemê Ofîsa Medyayê ya Desthilatdariya Hemasê jî hejmara miriyan piştrast kir û diyar kir ku di nava miriyan de jin û zarok jî henin. Artêşa Îsraîlê îdia kir ku şervanên Hemasê têne hedefgirtin lê Mihemed Basal jî got ku operasyonên leşkerî yên li bakur di nava du hefteyan de zêdeyî 400 kes jiyana xwe ji dest dane.